Ez Hemîdê Mehmûdê Mele Hisên ji bajarê Derbêstiyê de. Ev kar bavê min dikir ji sala 75 de ew hat Derbêstiyê tê ev dikan vekir. Me berê tê çek tanîn, simanê tanîn, tê madê xîzayî giş tanîn, tewabil tanîn. Xwedê ev karî hanê me yanî ji destê bavê xwe girt. Ez bi ber bavê xwe re bûm çûm Helebê em dihatin. Ca piştî fetrakê ew da heb kîlo tê mewad kêm bûn, mewad çû dihatin fikra tewabila bêtir yanî me tebelat me anîn me bêtir kir tewabil mehellê. Me dest bi tewabila kir yanî. Ez xwe cumlê difiroşin jî miferreq jî difiroşin. Bavê me dikançî yanî ji ji destpêkê yani ew dikançî ê herî kem bûn yanî. Mesela qeteak din nebû mesela tişkî mesela sûkê peyda nebû diguhan dikana Mehmûdê Mele Hisên bînin. Yani gelkî navdar bû di mentiqê de bi tiştê xwe paqij tanî me yani tiştî paqij hebû mesela mewadî hebû gijdatin cemet birin yanî. Ê xwedê berê jî mesela mewad pir me tanî. Ê anha bi îtîbar hebkî buhayî çêbûye. Ê nema kerok berê bînin. Ê mesela sermiyanê me re kêm di dolar radibe û dadiket ji xwe kişbû bi dolara wan hebkî tedil me kir. Ê ana wek mesela xwe refkê me yanî em tedil me dike yanî. Rast ana tê nerim mesela tê hindik tê de yî bes yanî perakî digir yanî. Buhayî digir yanî. Ê mesela nav refkiyan em ê bêjin sed hezarî digire. Yani serî kîlê 15,000 dikire. Buhabûyî çêbûyî dik. Tewabil tiştî esasîn yanî ji malê re. Her kes berê xwe didim yanî ez jî li vê deka ez mutebelata ser destê xwe çêdikim. Mutebelatê şawirma, ê ferrûca, ê masiya yanî ez wan ser destê xwe tebiqînim. Ze'terê ser destê xwe çêdikim. Ez gelek tiştî hen ez yanî ez wan tev li hev dikim wan çêdikim. Yanî gişana berê xwe didim me. Yani tiştî xweş çêdikin yani mehlê. Mesela ana ze'terê tên mesela kêm mesela kêm tişt tên. Ez wan mesela yansûnê şemra kemûnê tevlê dikêmê ez ez wan zebitînim ez kunciya cozê hindê tevlê dikêmê zebitînim. Mesela tablê şawirma wan Ew jî nehdeh yanî qelem henin çik jêr lazim e min tev li hev dikin tiştî xweş derdikeve yanî. Xwedî anha li cem e meselen bîber heye, buharat heye, lêmûn diz heye, kemûn heye, zehurat heye, wek eşab henin cem e henin çaya sor, çaya kesk yanî dermanê zer heye, dermanê kulîça heye. Pir pir mewad cem hen yanî. Ana mesela ana berê mesela me diyafê wan tanî diyafa îdiyê şekrê îdiyê mesela em nema karin ana bîn diyafê bîn mehellê mewal ha nema karin bînin gelkî buha bûn yanî. Kîlo pê mesela çûn 10,000 ê bûne ê mewal hewan bûne çûne 25,000 yanî giran nema karin vana bîne me qulpan bes tebila tenê ana tebila tenê tîne. Xwedê tewablê herî buha ana cem dike heta 15,000. Heta 15,000 yani digir hinek 15 hin cîn heye heta bîsta jî heye û cînê heta bîst û pênca jî heye yani hin bihan yani. Teva vî havî jî malbat min tên dikirin yani ê tê mesela gor îmkaniyê xwe dikirin yani ê mesela berê kîlok dibirin tiştî henin nîvê ji xwe dibin ya ribê dibin hewlo yani êdî êdî yani gor îmkaniyatê xwe dibin ana. Ev jî ji xwe ev senetê bavê me bû û em jî li ser in va berdewam in kêfa min ji vî karî tê. Ez ê li ser vî karî çi çi tiştê ji milet milet lazim bijî em tînin û em inşallah em teqsîr nakin. Saeta xweş.